Mala ziman zivan ava dikin. Ew jî li Swêregê hewcetî ye. Ji ber wî me mêze kir miletê me li zimanê xwe, li çanda xwe hinkî dûr ketiye. Ji ber wê me va amadekariyana em dikin ke gelê xwe re xebateka perwerdeyî berdewam bikin. Swêregê niha berê jî ew ser ziman xebat hebûn. Wekî dî jî xebat henin lê belê ew xebatê me û wana cuda nin. Xebatê me ê rêxistînî ne, ê perwerdê ne, ê akademîk in. Bûna wê li ser di ewana di xala em di zimana em dixebitin. Di nav de wêne sazê me henin. Bûna perwerdê mamosteyê me henin. Navê min Ezda Ayşe Karaca da ez jî kedkarê hunerê min bi rastî û bû çend sal li Sîwerekê min. Heyana tena serê xwe tevdigerem ser hunerê. Lê min jî xwest em li Sîwerekê wekî kolektîf bişuxulin ser çand û huner û zimanê dayîkê. Me me got wela potansiyelek pir xweş li Sîwerekê heye û me jî got em wekî komelek ava bikin ji zarok heta yextiyaran ciwanê me werin bi dilrehetî bi xwezayî bi dildarî werin karê xwe bikin û ser zimanê dayîkê çanda xwe hunera xwe pêş ve bixin çimkî ez bawer dikim ger potansiyelek pir xweş heye li vê bajarê û bi dîroka wî jî kevnar e. Hinek heval tê li vê derê xwarinê çêdike, hinek heval tê li vê derê û kevira bar dike, dibetîne, hinek usta tên li vê derê fayansa lê dixe û bi vê şiklî tê avakirin. Yani her kes ji destê wî çi kar were tê wê karê li vê derê dike û ne wek sîstemê û ne perekî bi zêde em bidin derekê û were ji me vê derê çêkin û ava bikin. Tiştek wisa li vir tune. Ji çi destê hevalê çi kar were ew kara tê li vê derê meşandin û ji bo wê jî şaredariya me jî li vê derê tune ye. Bi rastî 100% bi keda heval û bi keda milet ve tê avakirin. Ji bo wî em karin bêjin ku vira bi rastî kominek e yanê pere tune û tenê ket heye û keda hevala heye yanê tên ji sibê tên heya êvarê li vê derê dişuxulin û radibin diçin mala xwe yanê tu ew ka wan tune yanê li vê derê tiştek nakev destê wan ama bi kominê ve û bi hevgirtinê ve mil didin mil û vê derê de dixwazin tiştekî wisa ava bikin. Va sê hevalê me na va proja çêkirin got em ê vî tiştî bînin meydanê. Me hinika got na ev ê em kokta xera kin. Ê me mêze kir gucê me ra nake. Tabî merkeza me, îla me perekî mezin dihere û hevala dest pê kir û em ji yekî ê gunilî em tên çi destê me tê em arê dikin yanî yardima wan dikin ji wan re em dişixulin. Ê hevalê ki nê jî em nika bi zor bînin. Ê bê tê tên, ê tê jî Xwedê ji gişan razî be û ê neyê jî. Em qayîl waya wer meydanê em pê kêfxweş dibin. Em tiştî xweş hevala anî em bibê gundemê û vê hewlê kela wan pir girgînê yanê. Xanikî pir kevgar bû, xanikî pirî kev bû. Va hevalana ketinê va dora du meha bûyî belkî zêde a di nav vê toz û dûmanê de va çita anî meydanê. Ma verî verê nê şeş menga ma hîrê embazî amey pêhete. Ma va işte ihtiyacên de pêwîstiyên û qandê zimanê esto. Qandê komelê zimanê esto. Ma hazirliğeya xwe alî fermetê da. Ma qedîna ma. Qaymeqamî walîcixê ma serî serî da ma ji bo komelê ziwanê Kurdî ti alî fermî de kişta fermî de yekê zehmetî bû zehmet zehmet bû walîlix difinî dosya ma pey de dê ama. No zî yeno no wate ke yanî dewleta ke ma yê tê de jiyan kenê yanî rastay nê hemwelatîyanê kurdan weke hemwelatîyanê xwe nêvînena. Qandê coy hinekî waşt ke ma hinekî tenekî eciz bikero. Ma zî eciz nêbî ma zî ney de hinekî daha vêşî israr ke ma komelê xo fermî ma ake. Qandê cay epey ma cay amey ma cay sûk mîyan ma gêrê ma va ma kirê bikerê ma gêray kirê ma mehle mehle ma gêray kirê. Erî dawî ma amey tîya de ma tîya ma girot. Tîya de zî no hîrê mengî yo ke ma girwenayîşêndo bêhempa şew roj ma girwenê ke ban banêndo verîn o kihan o. Qandê coy ke ma gelek vêşî ma zehmet ma têdî. Çiyo ke ma tenekê hani daha vera ci kut kerd yani şar xo rê ziwanê xo rê wêr vijyatiş. Yani pey hesiyay ke ma yê tiya de mesela qandê ziwanî no komel oyo oyo abiyeno. Raştay ci ma yani ma hend eleqeyê nêpawitê. Qandê coy yani a roj ra ewro ini girwenayîşên do bêhempa ma da heta roja ewro. Niha em li vî bajarê bi rastî hêla huner û çandê û zimanî pir kêmasiyê ye. Û heya niha de di vî bajarê de ez bawer nakim komelekî ser çandê û hunerê hatibû avakirin. Komela ku nû me vekirî a yekîmîn e. Û niha me dest pê kir jî di xaniyê ku hûn dibîjin dibînin wekî xerab bû, rewşa wî ne xweş bû. Me jî çend heval em li hevdu tom bûn hêla resmiyetê û hêla bi dildarî û bi dilxwazî em hevdu tom bûn. Me jî got em li ser çand û huner û zimanê xwe em ê vê xebatê bikin, em komela xwe ava bikin û wexta me dest pê kir jî bi rastî pir eleqedariya gel çêbû, bala gel pir kişand ser medya civakî bi rû rû bi rastî bi kuçê û cana tên dibêjin hûn li vir çi dikin em dibên werin kerem kin werin ça me vexwin tên rûnî didin bi rastî kêfa yanî kêfa wa tê jî û em jî ji wa hêzê digirin. Û na wekî kolektîf em tev digerin. Hevalê me jî sibê heta kî êvarê bi rastî pir kedek mezin didin, zehmetek mezin dixwin. Û ez jî bawer dikim em ê bi coş û bi kêfxweşî û wekî bi kelecanî em ê komela xwe vekin. Wê kelecaniya bi me hemû kesan re heye û em hêzê jî ji hev digirin. Sorek bajarek dîrokî ye û ji Qerecdaxê heya Ferêt bi kevirê Qerecdaxê ve hatiye avakirin û li vê derê de gelek taxên dîrokî heye. Li vê derê em dibêj sibê em radibin mêze dikin xaniyek dîrokî hatiye xerakirin û ji bo çi wisa dikin dixwazin ku ew malên dîrokî neyê parastin û li wê derê û bînên pênc qata 10 qata çêkin ku bi wê şiklî di sîstemê de cî bigirin û li wê derê kar bikin. Ji bo wî em dixwastin va xaniyê dîrokî jî em biparêzin û bi kevirê wê ve bi Bîçimeya wê ve em wê biparêzin ama di sîstemê de çawa dikin? Taxek dîrokî hebe, bînayek dîrokî hebe, kuçeyek dîrokî hebe, dixwazin wê derê xera bikin û û taxên modern ava bikin. Ew taxên modern jî. Ne li gora çanda me ye bi rastî. Çunku li vê derê gel pir cara nanê xwe li hewşê çêdike û xwarinê xwe li hewşê dixwe li ser xanî radikeve. Ama ew çawa dikin mîmar yan jî şaredariyên vê demê dixwazin tax û xaniyên berê xera bikin û dewsa wan de bînên qatan qatên zêde çêbikin û wê derê jiyanek ne wek gor me ava bikin. Ev xebata me erê çiqasa bi sê kesa bi heft kesa berdewam bike jî xebateka pêşeroja xebateka bingehîn e ya civakî ye ya kolektîf e. Em bên berê gelê me va dîroka wî de ew xebatê hayê me digo êmecî yanî bi kolektîf ew berê de ew em li ser wî rihî em jî îro teze em dimeşin her heval bi wî rihî tevavî êmeciyê dibe. Va jî kevneşopiyeka me ye, dîroka me ye. Em li ser wî vê avakirina xwe, vê ziman ziman Kurd bûna gelê xwe pêşeroj de amade bikin. Civaka xwe, civakeka nû ava bikin, bûna wê em xebatê xwe dimeşînin. Ev ê daha zû biqediya, ev ê daha xweş biba. Tabî kî mesele îro hevalê tê em pê kêfxweş dibin. Mamûse me tên, her kes tê em em pê kêfxweş qe karkî neke jî bîna me pê fire dibe. Yani em zanin ke tê serê xwe dike qîpî kêfa wî vir re tê. Em daha pê kêfxweş dibin. Em qayil in yanî min got ku çend caran tînin ziman. Ew kesê ke divê ez welatparêz im gere ji vira re pir kêfxweş bibe. Ji vira ji bo yanî em gelecaxa me Kurdayê. Gelecaxa zarokê me na ye, zimanê dayikê bira wenda nebe, em wakîna hêdî hêdî em ê yanê zimanê dayikê em ê bînin ziman, em wan nekin çikî va hevalana va keda wan nibe. Yanê dinya çapin de, Tirkiye çapin de her kes vî îşî bîne holê, zarokê me rabin, torinê torinê me rabin, ev ê zimanê dayika xwe ji bîra nekin, ev ê bixwînin, ev ê bielimin ziman, ev ê bielimin nivîsandinê, ev ê daha xweş bibe. Ez bawer im ev ê pir xweş bibe. Yani no çiyo ke raşta çiyo ke ma pay vinderde ihtiyaciya ziwaniya millet no no wate de yani xo rê ihtiyaciyê dî maya piya tenekî da vêşî kewt diyalog amey girweyay yani ma piya xerc viraşt ma piya dês ke ma piya işte çimento ard pîrket ard toy daha milletê tenekî ma toy daha kedî Motive yani. Rol û misyona min li vir wekî ser çanda hune wênesaziyê ye, resîmê ye. Ji xwe hûn dibîjin li paş min jî me dayikê Qerejda kes kirî. Û ji xeynî wê beşê me jî hene muzîkê, tiyatro wekî çawa bêjim yanî beşê me gelek vebin. Û di vê komelê de anka ne destpêk e yanê înşaatek heye, xebatek heye wek destpêkê ye lê Demek dirêj derbas bû, zêdetirî keda ciwana heye li vê derê. Lê ez vê derê karê xwe yê mîmarî zêdetirî bi kar tînim. Ew jî wisa ye lê ew cîkî dîrokî ye ew xaniye û wek kevirê Qerejdaxê ve hatiye çêkirin û lazim e ke vê derê mîmariya wê were parastin. Ji bo wî hinek kevirê wê yên dîrokî û qantirmê wê, eywana wê em diparêzin û piştî wî tu der em gor çîkê xwe, gor kominê em nû ve çêdikin û piştî wî jî em dixwazin li vê derê hinek tiştên me nê teknîk heye û îhtiyacên me heye gelek işte ji bo wene ji bo. Muzîkê hinek der ji me lazim e em gor wê wê derê dîzayna wê çêdikin. Anka jî gelek me rê derbas kir û hinek zehmetî jî me kişand û ez jî vê derê zêdetirî alîkariya teknîk dikim. Yani el malê rû dinim ez tên partiyê rû dinim û janê min nerehet e. Heval vir dişixulin. Heval virek vak hevalê me na emek didin, dişixulin. Ê ka wijdanê min qebûl nake ez têm. Şîvê çê dikim jê re qedhê wan dişom. Ê em îcab bike barkî karkî bidin me ez dikim malî wan yardim dikin. Qûm be, çîmento be, karkir avdanî be. Em çi destê me kê hat em ji hevalê xwe re yardim dide yanê îlkariyê dikin. Sîwerek bajarek pir dîrokî ye, pir kevnar e û ez wexta hatim vir bi rastî ez pir ketim bandora dayikên Qerejdaxê yan jî ê Sîwerekê. Çîrokê ku qal dikin laşê Ez ser laşê xwe deqên xwe qêz xêz dikirin, ez pir ketim bandora wan. Çimkî wexta min li motîfek deqê ser laşê wan dinerî, ew bi hezaran meqale, bi hezaran pirtûk tên nivîsandin. Ew qas kûrahiya wî ji dîrokê tê. Niha hûn dikevin kuçê, bi cil û bergê wan, bi xeftanê wan, ew qas bi rengîn in jî girêdanî çanda xwe jî. Dijî kapîtalîstê jî hîn bi çanda xwe li Sîwerekê dijîn. Ez pir ketim bandora wan, nexşê wan, rengê wan, jiyanê wan min pir bala min kişand û min jî xwest ez ser tabloyê tabloyê xwe wa jî binexşînim. Pêşe roj de em va xebatê xwe ê tadîlatê biqedînin. Em ê dest bi wa karê xwe ew bikin. Perwerdî û ew ê ku derê hewce be gunda be, li taxa be, li kijan alî de ew hebe em ê yanê karê me karekî rokê, mehekê, salekê ne. Ê bi sala tiştêkî hewce ye ku dewletê Ew tiştana li ber me qedexe kirine, em ji wana nû ve em dikê amade bikin, li gelê xwe hîn bikin, bira xwe nas bikin, zimanê xwe nas bikin, xebata me jî ê wan re bibe pêşeroja wan re bibe mînak, bibe örnek, ewna jî li vî ew ê dûr ketine, li vê çanda xwe, li vê hunera xwe, li vî karê xwe yê wek hev dûr ketine, em jî taze em divê ev ya dîsa bînin bi kar. Bira gelê me jî vî karê nihayê ê kesayetî em wê re dên bencîltî. Bira wî karê ku dewletan em ew kirine hîn kirine bira wî ya berdin dest bi karê mirovayiyê bi ê biratiyê ê wekeviyê ê cîrantiyê ê gundewariyê em wiya dîsa di çanda xwe de pêk bînin biçînin û ya wa berhemana wa şêwana şêwazana nû de de bi nû bikin. Raşta yani no çi wina tenekê hani merdim millet tenekê gerek tenekê hani xwe ra bivîno. Wextek to xwe ra vîna se çiyok ti nêkerê çin yo. Çunke ti yê qandê xwe kenê her kes şenî bikero zî. Her ki dew de şenê ney nê girwînayîşî wînay virazê. Çunke raşta ci ziwan millet e yani millet pa yena sirasnayîş. Wexto ke ziwan Ziwan çinê bo a milet zî bena çinê wan yena asta çinêbiyayene. Qandê coy ke no çiyo ku ma ke welatî rê zî bi raştay ew mijiyê milete seredê milete de çiyêndo imi ake teqayenda gird akerde. Yani nê hirê embazê ameyî pêhet de Nîno nûna kese her ki dew de, her ki sûk de, her ki mehla de ê hemwelatî şenê bîrê pêhetû û xwendê ziwandê xwe xebatê ku na viraze. Yani no no emel deya milet e. Ez nerê bawer e yani. Em ser axa me ya pîroz em tena serê xwe çiqas tev bigerin jî hinek kêmasî çêdibe, hinek pirsgirîk çêdibe. Lazim e ku em wekî kolektîf tev bigerin. Ez bawer dikim em pênc şeş jinên ku huner ji destên wan tên, tiştên xweş bi aqilmendî bi potansiyelek zêde em li hev kom bibin. Ez li her bajarek ez bawer dikim em ê bi ser kevin hêla hunerê de hêla ewê de. Temam bandorek mezin e yê di hêla dagirker de lê dîsa ji destê me hinek tişt tên. Mixabin bandora malbadî heye, bandora yanî wekî ekonomiya pirsgirîkê ekonomiyê heye lê hinek tişt jî bi rastî ji destê me re jî tê. Yanî mînak wekî komela me em sibê heta êvarê dixebitin. Ê yekê karê înşaatê dike, ê yekê wênexêz dike, ê yekê ser muzîkê dixebite, ê yekê ser govendê dixebite. Yanî ev kara wexta li hev ton dibe bi rastî tiştek pir balkêş tê holê, tiştek pir xweş tê holê û yanî Tiştek kolektîf bi rastî xweş e. Ew rihê mirov û wê hunera mirov tê dike holê. Û hevalê welatparêz em qayil in daha zêde werin destê xwe her kes bavê tabî kî 100 kîlo bi merî nikar rake 50 kîlo bi meriye rake heval gid dest bavnê ew kesê ki dibê ke el welatparêz im û va tişta war sêregê îro çê dibe va tiştê wa xweş û em yaşê me derbas bû û boy gelecexa em bibê hatina gel û ciwanê me bixwînin zimanê dayikê erf û edet û kultur û welatê xwe û bielimin û bixwînin û daha ew ê xweş bibe. Û yanê em qayil in ew hevalê kesê hevalê me divê em welatparêz in werin yardim bikin ema yardim gin ne pereyê ema yek tulakê rake deyn derkê ew jî fayda ke ew jî dibe keda wî. Mesela bibê mîna apê Mehme Elî wer li vir e keda wî dikeviyê çi destî wî tê dike. Em qayil in gelek kesê me daha gönüllî werin. Bi kêfxweşî werin em tev dest ban vî şî. Civak mîna birçiya ye. Em civaka li mala li gunda em dixebitin, em dişopînin, em diaxivin. Gel rast kes vê jiyana niha neraziye. Giş tiştekî dixwazin biguharin, were guhartin, lê belê ê ki pêşiya wî veke tune ne. Her kes karê xwe yê şexsî û kesayetî de ketiye. Em jî divê em viya bişkînin, bira gelê me were ser dîroka xwe, ser hîmê xwe, divê ne giha ser koka xwe şintê. Em jî wek civak wer miletê Kurd kultureka me, jiyaneka me yê berê a bi rûmet, a wekevî, a bi bi ew çiqasa ne em bên ki bi rêxistinî bû jî lê ew dîroka ki me ra nîşan dide mînakekî kanin wa bidim em bên ki li gundekî xaniyê yekî dikira çêbûna ya dikira serê wî banê wî ax kirana cîrantî bû gundewarî bû bana hev dikirin em niha dibên kolektîf wê çaxê jî me digot êmecî ya feze yan wek wek biratî wek hevaltî we bi rehekî hev û dira dest davitin hev di karê hêla aborî de hêla civakî de hêla kar de yani di her şêwazê di her avayî de pişt didan heve hevû dira alîkar dikirin zilam hebû bi tenê bû çiwalekî xwe barekî xwe kevrekî xwe nika rake alîkarî li cîranê xwe dixwest li hevalekî xwe dixwest em jî hez dikin wê jiyana wek hev wê jiyana me kevneşopî bînin Bi roja îro goreyî roja îro goreyî arac û gerec û alavê taze em hez dikin vê jiyanekê bi ava bikin. Yani bi raşta ci yani ma wazenê Nê xebata ona ê ziwanî miletê xo rê ziwandê xo rê wihêr bivijîyo. Wexta ke wêr bivijyo se ziwa vinîbiyayîş ra reyeno. Yani no na kişt ra ez wazena mileta ma tenekê yani ziwanê xo rê wêr bivijyo hew. Ez kanim vê bêjim yanê dîroka xwe biparêzin, malên xwe, taxên xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin ki jiyana Kurdî were parastin. Em dên em tev bijîn, bi jiyaneka nû ve em tev vê jiyanê tev ava bikin. Bi bi hişê xwe, bi hişmendiya xwe û bi hêzên xwe, bi qeweta xwe werin ba hev Hûn bi wexta dema hûn hatin ba hev hûn dikarin bi rengê xwe, bi nexşê xwe, bi hişê xwe yê bi aqilê xwe, potansiyela xwe hûn kanin jiyanê ava bikin, çandê ava bikin. Çimkî bi rihê kolektîf ez bawer dikim tiştê xweş tê holê.